Merhaba, dembaş temaşavanın heja, bine rudildarin Neteu TV. Jibo peşkeşkirna nuçeyn roje emli peşberiwenin, beli nuçeyn roje despedikin. Namzede Partiya Demokrata Kurdistan'ı PDK Şagavan Abdullah diyekem cibina parlamentoya Iraqi ya neheçileyde veki cigri yekem esiroke parlamentoya Iraqi hatıl bijartın. Parlamenteri Kerkuke u berbijeri PDK Şagavan Abdullah de dengdana parlamentoya Iraqi'de bi praniya dengin parlamenteran bu cigri yekem esiroke parlamentoya Iraqi. Doktor Şagavan Abdullah de helbijartinin dehe cotmaha 2021'de li Kerkuke neziki 38,000 deng bidez xisibun ku dengen heri zede li Kerkuke wi vergirtibu. Abdullah bereji bu parlamenter li parlamentoya Iraqi. Serok Mesud Barzanî peyameke de Piroz Bahil Serokê Parlamentoya Iraqê û her du cigirên wî kirû ragihand. Hilbijartina Serokê Parlamentoya Iraqê û her du cigirên wî pêngaveke girîng bû di proseya siyasî ya Iraqê de. Ji ber vê yekê ji Piroz Bahiyê li Brêzan Mihemed Helbusî Serokê Parlamentoyê û Hakim Zamilî û Şagavan Abdullah dikim. Piroz Bahiyê li hemû endamên parlamentoyê û dadgeran û hemwelatiyan jî dikim ev pêngav destpêkekî pir baş e ji bo rastkirina proseya siyasî û Bingeheke jî ji bo damezrandina pêşerojeke geş û segamgîr û xurtkirina demokrasî û hevbaşiyê de Iraqê de. Serok Barzanî destnîşan kir proseya hilbijartina desteya serokatiya parlamentoya Iraqê dibe deriyek ji bo çêbûna baweriyê di navbera pêkatiyan de û bihêzbûna dewleta dezgehî. Serok Mesud Barzanî roja yekşemê li Selahaddîn pêşwaziya şandeke Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ya bi serokatiya serokê giştî yê PSK Mesud tek kir. Di hevdîtinê de derbarê rewşa siyasî ya Tirkiye û rewşa Kurd û Partî û aliyên Kurdî yên Tirkiye û peywendiya di navbera wan de guftûgoh danûstandina bîrûramanan kirin. Serok Barzanî teqezîl ser berdewambûna karê siyasî yê medenî û peyama aştîxwaziya aliyên Kurdî yên Tirkiye kir. Peywendiyên di navbera Partiya Demokrat a Kurdistanê û Partiya Sosyalîst a Kurdistanê mijareke din avê hevdîtinê bû. Serok Mesud Barzanî pêşwazî li şandeke Huda Parê kir. Hevdîtin dolu Selahaddînê hat kirin. Mesud Barzanî pêşwaziya li serokê giştî yê Huda Parê Zekeriya Yapıcıoğlu lijneya pêre kir. Di hevdîtinê de rewşa siyasî ya Tirkiye û rewşa aliyên Kurdî yên wî welatî hat gotûbêj kirin. Pêşxistina peywendiyên di navbera her du aliyan de mijareke din avê hevdîtinê bû. Serok Mesud Barzanî bi heyeta Hakpare ya dibin serpeştiya serokê wê yê giştî Latif Epözdemir de li Masî wê civiye. Serok Barzanî bi Latif Epözdemir le li ser rewşa siyasî ya Tirkiye û têkiliyê navbera partiyên Kurda de axivîn. Li gor ragihandina baregeha Serok Barzanî giringiya axaftina wan li ser her du mijarên li jorê bûn. Di civînê de behsa diyalog û zimanê çareseriyê hat kirin û her wiha li ser têkiliyên PDK partiyên Kurd yên li Tirkiye ravestiyan. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî îro ji bo hilbijartina desteya serokatiya parlamentoya Iraqê peyamek belav kirû Piroz Bahî li serokê parlamentoyê û her du cîgirên wî kirû hêviya serkeftinê ji bo wan xwest. Serokê Herêma Kurdistanê got hilbijartina desteya serokatiya parlamentoya Iraqê bibe destpêka proseya siyasî ya dirust li welatê ku komara hemû hêz alî û pêkatiyên welat be û Iraqê ber bi qonaxeke nû ya aramî Segamgermî, siyasî û karkirina bi hev re araste bike. Ji bo xizmetkirina zêdetir û niha pêşerojeke baştir ji bo welatiyan. Li Parlamentoya Iraqê roja yekşemê dengdan birêve çû di encamê de Mihemed Helbusî careke din wek serokê parlamentoyê hat hilbijartin. Hakim Zamlî wek cîgirê yekem û Şagavan Abdullah jî wek cîgirê duyemê serokê parlamentoyê hat hilbijartin. Serokê Hukûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî do êvarî bi peywendiyeke telefonî ji ber dîsa weke Serokê Parlamentoya Iraqê hat hilbijartin Piroz Bahî li Mihemed Helbusî kir. Serokê Hukûmetê her wiha di erk û xizmetkirina ji bo hemû hemwelatiyên Iraqê de hêvî û daxwaza serkeftinê ji bo Mihemed Helbusî xwest û Helbusî jî spasî û pêzanînê xwe ji bo wê peywendiyê û Piroz Bahiya Serokê Hukûmetê ragihand. Di berdewamiyê de Serokê Hukûmeta Herêma Kurdistanê Piroz Bahî li Hakim Elzamlî û Şagavan Abdullah jî kir ji ber wek cîgirên Serokê Encumena Nûnerên Iraqê hatine hilbijartin û hêvî û daxwaza serkeftinê ji wan re xwest.
Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî roja yekşemê pêşwazîr Wezîra Berevanî yê ya Almanyayê Christine Lambrecht-û şanda li gel wê kir. Li gorî agahiyan rojava hevdîtina Nêçîrvan Barzanî û Christine Lambrecht de mijarên dirêjkirina dema mayîna şêwirmendên leşkeriyên Almanî ji bo piştevaniya hêzên pêşmerge di têkoşîna terorê de çaksaziyên Wezareta Pêşmerge hevkariya li gel hêzên ewlehiyê Kurdistanê û têkoşîna dijî terora Daişê de hebûn. Ev Serdana Christine Lambrecht a duyemîn e ku Serdana Derveyî welêt dike ji dema ku hatiye serkar ve. Wezareta Pêşmerge zanyariyên herî dawî derbarê destbirakbûna du lîwayên hevbeş ên Pêşmerge û Artêşa Iraqê li herêmên Kurdistanî yên Derveyî îdareya Herêma Kurdistanê eşkere kir. Berpirsê Pêşmerge diyar kir, ew her du lîwayên hevbeş asayişa herêmên Kurdistanî yên Derveyî îdareya Herêma Kurdistanê biparêzin û wê mûçeya wan lîwayan ji ser Wezareta Pêşmerge biçe ser Wezareta Bergiriya Iraqê û diwarê mûçe keresteyên serbazî pêwendiya wan bi Wezareta Pêşmerge re nemîne. Di sala 2021 de piştî civînên Wezareta Pêşmerge û Wezareta Iraqê biryar hat dayîn wê du lîwayên hevbeş li herêmên Kurdistanî yên Derveyî îdareya Herêma Kurdistanê were bicih kirin. Cotkarek ji aliyê teröristên Daişê ve li sînorê bajarokê Daqûqê ê parêzgeha Kerkûkê hat revandin. Li gor medya Iraqê îro çekdarên Daişê hemolatiyek li gundê Dilis Paşaya ser Daqûqê ve revandin. Her wiha hat diyar kirin çekdarên Daişê ew hemolatiyê cotkar biriye cihekî nediyar û revandine. Hevserokê Meclîsa Rêveber a Rêveberiya xwe esera Herêma Firatê ya Rojavayê Kurdistanê Mihemed Şahîn derbarê êrişa Şevaborî ya bi ser bajarê Kobanê de sivîlek hat kuştin û zarokek jî di nav de 12 kes birîndar bûn daxuyanî û beyana da. Rêveberê Rêveberiya xwe eser Şahîn êrişa ser Kobanê û gundewarê wê ji aliyê komên çekdar ên bi ser Tirkiye ve şermezar kir û got Rûsya û Amerîka berpirsên vê êrîşê ne. Dibe xelk baldar be lewra dibe ku di demên bê de êriş zêde bibin. Li bajarê Wanê qursa zimanê kurdî vebû. Li şaredariya bajarê mezin a Wanê li bakurê Kurdistanê qursa zimanê kurdî hat vekirin. Di daxuyaniya şaredariya bajarê mezin a Wanê de hat gotin ku di çarçoveya pîşehînkirinê de li navenda çandê yataqa Hecî Bekîrê di bin banê daîreya karên çandinî û civakî de qursa zimanê kurdî vebû. Li gor daxuyaniya şaredariya bajarê mezin a Wanê welatî eleqeyeke baş nîşanî zimanê kurdî didin. Dersên kurdî ji aliyên mamoste Yusuf Başaran ve hefteyê pênc rojan ve bêdayîn. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê proseya hilbijartina dersên bijarte li dibistanên girêdayî Wezareta Perwerdeya Tirkiye ji roja 3 çile ve dest pê kir û dê heta 21 çileya 2022'dan berdewam be. Li Bakurê Kurdistanê jî kampanyaya piştgiriya ji bo zimanê kurdî berdewam e û çend sazî û rêxistin banga malbatên kurdî dikin ew dersên kurdî ji bo zarokên xwe hilbijêrin. Ji xwendekaran tê xwestin ku heya 21 çile rêveberiya dibistanê ji dersên xwe yên bijarte agahdar bikin. Hin derdor bang dikin ku xwendekar û dê û bav perwerdehiya bi zimanê dayîkê tercih bikin, hin derdor jî dixwazin giringî bidin dersên olî. Endamê Sendîkaya Kedkarên Olî û Weqfan Mela Abdullah Arkan bu mêvanê Bultena Rûdawê ya bi pêşkêşkariya hêvîdar zana. Her wiha diyar kir ji bilî perwerdeya bi zimanê dayîkê di bi dersên olî jî ji bo zarokên kurd bi zimanê zikmakî were dayîn. Tê gotin lê bes mixabin ew bixwe jî bi Tirkiye. Ew bixwe jî bi Tirkî tê gotin têrê nake lê dibistan hewce ye. Dîrok, erdnîgarî, hemû beşên xwendevanî dibistana seretayî navên a navendî bi zimanê dayîkê dersên bijarte niha dest pê bikin, dem li dest dest pê bikin, mafekî xelkê me yên xwezayî ye. Derbarê qedexekirina zimanê kurdî de jî Mela Abdullah Arkan teqez kir ku ziman ayetên xwedan e û got qedexekirin û înkarkirina ayetên xweda rasterast kufre. Di ayeta çaremîn a sûreya İbrahîm de tê gotin ku her pêxember ji bo ku heqîqetê bi zimanê xwe hîn bike hatiye şandin. Ziman
زمان آیتن خوده نه انکاری آیت خوده کفره راست راست کفره سوره ابراهیم آیت چارمین آیت چارمین قرآن پیروز دا سوره ابراهیم آیت چارمین مهر پیغمبرک دم اكو مشان دیه بزمان وی گلی مشان دیه لیوبگینه لهم داکو راگهینه داکو راستی راگهینه داکو گازن جانکن ام گلک بون پیغمبر و ربرن ما بزمان ملت اگدنه نتوک دنه جمرا دگوتن بسدم ویه ما راستی ناس نکن ام راست نمشیا بینه رودل دارن نتو تی وی جب و پشکش کنن نوچین روزه امل پشبری و بون نوچین روزه ای روزی بدایی بو حیات سبد همان ساعت ده بمیند خیر و خوشیه ده هر شاد و بختوار بن.